Eger mirov berê xwe bide rê û rismên ola êzdiya, dibîne ku her rê û rismek bi werzekî salê ve girêdaye. Ji wan rê û rismên herên pîroz û mezin ew jî rê û rismên gera qewala li nav êzdiyan bû. Digel wê jî tawis, ku tawis ji wan tiştên herên pîroz û sumbilên herên pîroz e li nav êzdiyan. Heft tawis li nav êzdiyan de ji kevin de hebûn, ku her yekê bi devereke êzdiyan ve girêdayî bû. Di Êzidxan de vê carê em ê ronahiyê bixine ser Tawisê û tawisgêranê di nav êzdiyan de. Sinceq ango tawis hîma û ramana tawsîmelek didet. Êzdî xwedê diperîsin. Bes li nikwan Qudsiyet û pîrozî ê Laliş, Sinceq, Def û Şibab, Qop li bawan hene, li bawan heye. Sinceq ji kevin de nêv êzdiyat hate gêran ji ser destê qewala. Sinceq heft in. Sinceqa ya ewil, sinceqa Enzele dibêjinê tî li welatê ya. Ya duwê sinceqa Tewrozê ew li êzdiyên Kurdistana Rojhelatê ya. Sinceqa Heleb ew bo êzdiyên Kurdistana Rojava, Sinceqa Xalta bo êzdiyên Kurdistana Bakur, Sinceqa Mesqoviya bo êzdiyên xelkê welatê Ermenistan û Gurcistan û Rûsya. Dîsa Sinceqê dibêjinê tê Tekrêtê. Ew jî ji kevin de êzdî li dormandor ew deverên Tikrîtê êzdî hebûn sinceqil dibirine wê derê. Her ji bab û bapîra erkê qewala, kalo, erkê ser milê wan ku gêrana tawisê bû. Tawis dibirina gund bi gund bi hemû gundê êzdiya gund bi gund digêran. Tawis du cara li salê de tête gêran. Carekê piştî çila piştî cejna serê salê û carekê piştî cejna çilê havînê. Berê hemû heft tawisan nafîzî diye. Tawisa Enzel a Mergeha Şêx e, Başîk û Bazan û welatê Şêx. Tawisa Şêxadî a Şingalê ye. Tawisa Sûriye ay Sûriye derkevin, tawisa Zozanê nav Rûsya derkevin û berê hemû heta Tewrêzê ê Îranê tawisa wan hebû. Bes em meselen wekî em bêjin tawisa Sûriye zirûfê me ney baş bûye betal bûne Sûrî. Ê tawisa Zozanê hosata bes çi ye heta tawisa Şingalê em qut bûne ve 5 sal. Beçiya wextê qewal derkevin nav welat Şêx û Şingalê. Ez qewal li ber Tawisê ma qewal bekir. Tawisa Şingalê berê du car bûn. El biharê derkevit piştî Îda Xirdirîlyas li heyva pişt teqrîben bidayeta heyva Adarê û neqla dî payizê derkevin du car. Bi sebeb teqrîben bi 10-15 sal bûye carek. Em derkevin. Em derkevin nav şingarê şingarê xweş e bes ya zirûf li şingarê jî hatiye zirûfeke nêxweş û tawisa şîxadî nav şingariya xwedê Xwedê û tasî melek şinger bisitirînî û vegir ciyê xwe weka berê û bitir jî. Tawus wekî remzekî ye, sembolekî ye bo ew nûra erşê Reb. Çunku heft tebeqey ne û dîk li erş ser e. Ronaya du ciha fetîla dikin, nûra erdî û nûra ezmanî. Taw ês, taw yanî ronayî, tav, ronayî. Êsî giş dibit. Yanî bi erebî dê bêjinê te nûrul wehac. Ew tawis yanî nûrul erşil wehac. Remz e bo ew nûrê. Heft tebeqey ne, bo heft tebeqê erd û ezman û dîkê li ser dîk li erş e û dîk li ew ê li sebeqa hindeke qewl derdikevit li beyta derdikevit dibêje dîk lê perê wî spî ye wê dixwendê te li erşê teelî ye û li ber melekê dibêrî ye bang û hawarê me êzî ye. Yanî ev êk sebeqê beyta cidî ye. Afeta wisa welatê Şêx du car derkevt niho. Piştî sersalê û piştî çilî havînî. Çunku piştî 45 roj dimînit ne weke tawisa Şingalî. Şingal gelek mezin e. Çunku Şingal sê meh dimînit, ev e 45 roj dimînit. Dimînit sergundiyatî Şingal meztir ji welatê Şêx. Û gêraniya tawis, tawis tiştê kevin nav Êzîdî ye û qewaşek tiştê kevin nav Êzîdî ye. Tawisî tiştê pîroz, tiştê miqedes meztir ji tawis li nav Êzîdî ye nîne bawer ke. Em qewal, em mişmêş de gel tawis digêrin. Şolê me çi ye? Wextê tawis dige hîna gundekî. Em dibêjin êkê gel me pêşrew. Dê banke we kerim ke werin pêşiya tawisa Şîxadî. Dê ên gundê hemû ke pêşiya tawisa Şîxadî. Êt malê êt qonax dê tawisa Şîxadî tawisê mergehî ser milê xwe digêrin hilgirt hate ber malê. Piştî hingî ka kîl mal bi dê êt ziyaretî bi dê hilgire ser milê xwe hate bi gehîne mal. Piştî bi qewl û qesîd ev ha. Yani def û şibab. Du sê şiklek meselen ewil ya em dibêjin ê mirî bes her ya tawus e hate bi gehîne malê piştî hingî siltan e destpêk siltan e û piştî hingî wextê ya tawusê bi xwe. Piştî hingê qewal dê dest pê bi dirozê. Taban ekîd qerar ji ba mîrê şêxa ye. Tawuz derdikevê çita şahê Şingalê berî tawuz derdikevê ciwamêr cewab dine me. Başê xwe bazanî em qewala xwe kar dikin. Em çina Xeznet Rehman Lalişê li wê derê tawusê ciwan dikin û tawusê ji wê derê dibene çene Şingalê mirasîmê xwe li wê derê Şingalê ew dikin. Yanî bi rê ve dibeyn. Wextê em çên em dest bi def û şibaba bikin, berî em dest bi def û şibaba bikin pêşrew ew jî weke yekî ji bo cemaetê di qewala ye bande dike sê care dibêje derkevina pêşiya tawusa Şîxadî xelkê ne pêşa tawusê. Xudanê qonaxê tê em tawse ser milê wî dikeyn. Xudanê qonaxa çire têt em çire ser milê wî dikeyn û em dest bi def û şibabe dikeyn û xelk têne pêşa me ji kiçik heta mezin hemû tên ziyaretî dibin û heta em digehne qonaxê. Ewel em derkevin du qewal li ber tawisê û pênc qewal def û şibab in. Wexta em derkevin ewel car em ji çire ba Quba Şerfedîn. Îstîqbala Qiblet û Şimala Şingalê têne ba Şerfedîn. Berê hemû ê Şerfedîn ewel car. Û em vê ca em hingî em dê berat dina qonaxê şevê not şêv. Sê heyve nav Şingalê me û heroj jî du qonaxet rojê jî wê hey. Beçê em di derkevin rojekî nav Bekira ew mêvaniye li Zorava. Û piştî hingî em ê çine şeva dî em ê çine Tel Benat û Tel Qesab û çine Girzerik û em ê çine Tel Hizêrê û çine Nav Qîraniye Micemeyê Cizîrê û em ê çine dora em ê çine dêvekirin Barê û em ê çine Xanasorê û em çine Sinûnê û bedê piştî hingî em ê çine Dûgirê û piştî Dûgirê em ê çine Dihola û Borok û Gohbel û Zorava dê bite sê heyv. Û her tecemûekê hinek weke weke xanasorê ê boş e. 12 şêf em dimînin. Tawus wekî tiştek remzeke bo Êzidî ye. Nav Êzidîya digerît. Faîde wê qewal bi wextê digerîn. Tiştê ewilî şîret û nesîhet. Şîret û nesîhet bo Êzidîya dêrênin ew komela çine nav muşkilek, êrîşek tiştek heye dê çarekê lê bikin. Tê xêrxwaziya wan kin, nahêlin ew muşkile mezin bit, dê çarekê lê kin. Dê li hemû komelê Êzidiya gerî nihêre bit, derveyê Iraq bit, dê gerîn dê muşkilê wan çare lê kin. Wekî heke Qewal çi ne nav Êzidiya li gel Sinceqê dê şîret û nesîheta û qewl û qesîda bo Êzidiya bêjin wekî kî dê fehmber bin bi dîn û diyanetê xwe çi dikin çi nakin îrşadat, nesîhet, şîret in bo Êzidiya. Û piştî dirozî bawirke Qewal Bekir bo got dirozî dê bêj me qudûma Tawisa bo we pîrozî bit bo vî malî û vî gundî Êzîdî şerq û şam. Piştî hingî dî banke êtmalî êtmalî dê ê ziyaretî bi ewil. Piştî hingî gundî hemû ke dê ên ziyaretî bîn. Piştî hingî Qewal dê sekinit. Berî qewl û belî merasîm dê bêje ka gundî ya çî heye li gundî ke hege xêrixwazî hek pêk hatine hege êkî meselen ji gundî êkî male meselen êkî umrê xwe dê kir êkî kurê wî zewicî yan tiştek li dilê wî hebit bila bête ber tawisê dê ên hemû ke di dilê xwe safî ken ber tawisê û qewal şik lazim bit hazirin hege meselen hege şerre xêrixwazî ya dê ên ber tawisî bes son dixwar ber berat û tawis tiştê xilas yanî tiştek nav beyna wan neman. Hage meselen êkiş meselen birayê wî kurê wî umrê xwe dê kir cigah fate ber tawis lazim cîlkê xwe tu zanî meselen cîlkê reş ber xwe ke wextê êkiş malî biçêt ew cigah fatine ber tawis sondê dixwin di cîlkê xwe jî lazim bedel ken û êd meselen pîrozê tiştî pîroza gelekê pîroza li ba me tawisa şêxadî dê em ber tawizî pîroz ken û qewaşek şoleke dî wehey meselen ewî niqare paxiv zimanî wan giran zaro tifala cigah tête ber tawis Em dibêje parî re middetê ew ziman vediket. Ji bab û bapîreyê hatî ku ji bo nehindakirina ayînê êzdiyan bêje erkê qewala eva bû ku tawis li gel xwe bigêrin li hemû gundê êzdiya ta belavê wekî gotî rê û resmîn, keletor, govend, sema hemû tiştê daliqî rê û resmê êzdiya li wan gunda bêne belavkirin û çi rînma û adat û teqalîl teqalîd hemû li gundan de belav bikin û rînma bi wan bigehînin ta dînê êzdiya hinda nebe. Wextê em tên qewalek me heye pêşrew êd begen derkevin pêşe tawisa Şîxanî. Gund tên. Wextê gund tên dest dev û şibabê dikeyn. Alem ziyaretên pîrek û jinek û zaro alemê. Û tawisê dê li milê Qonaxê dikin. Ka qonax kî ya mixtar a mezinê wan a an an yekî mêrekî spî bit bile zilam bit spî bit û bina ber qonaxê û tawis dikin û qewl û qesîd û diroza hemû dibêjin. Bêgune wextê xudanê qonaxê tê em xurca tawise ser milê wî dikeyn û xudanê qonaxê çira em çira ser milê wî dikeyn. Van her du beka du du buxç li Ser milê wan be. Wextê wextê em çin def û şibaba pêşa wan dikevit. Piştî def û şibaba xelk tên. Def û şibaba ziyaretî dibin û piştî def û şibaba tên xurşka tawisê xurşka çira ziyaretî dibin. Xurşka tawis tawisî tê de ye û xurşka çira jî çiret tê de ye. Çiret tê de ye. Ne vice xelk tên maç dikin heta em gihne qonaxê û piştî em dest bi def û şibaba dikin pêşa tawis û çira em gihne qonaxê xudanê qonaxa çira çiret bete mala xol vê derê vediket. Û qonaxa tawisê em tawisê li vê derê vedikeyn û em dest bi def û şibabe dikeyn û xelk tên ziyaret bin dîsa ji kiçik heta mezin têne tawisê ziyaretî bin. Yanî wextê el biqçûk bû ziyaretî dibin wextê em bena qonaxê jî ziyaretî dibin. Bê destpêk meselen seman dibêjin ya qonaxa rojê ye. Piştî hingî Hat el welatê el welatê şêx nîne weke Şingal yanî çengû li wela li Şingal hata nîvro çita qonaxeke dîn. Gelek car bi roj sê qonax tê de heyne. Bes li welatê şêx ne. Gelek gelek car rojeke bi tinê. Yanî qonaxeke bi tinê. Tê subeykê hata roja duyê subeykê. Çengû welatî ne gelek in ne weke Şingalî. Û hata wextê beyta hêvarî piştî hingê qewl meshabat, şîret û nesîhet. Û dê zaro hemû nîşan ke eva tawisa şîxa dê eva rêzît me eva qanûnê me qanûn dînî dînê me qanûnê dînî xwe ji bîr neke çengu tu zanî eva teqrîben şeş heft sal tawis dernekevit gelek hene nizanit tawisa şîxa dî çi ye nizanit xas û qelendêrê me çi ye no qale welew em li ber kemî qale şîxa dike nizanim çi ye çengu eçî pêle dê ji bîr key. Ev ne ji tawise ew teyrê tawisê hatiye. Û teyrê ser dîk e, wekî tiştekî dîk il erş. Dîk il erş û nûr il erş, qendîla erşê Xwedê ye. Çu elaqet bi ew teyrê tawis ew ê hindî nîne. Tawisî melek navek ji navê Xwedê ye. Navek ji navê Xwedê ye. Nikme yanî sebeqeka qewlê bêje tawsî minî milyaket e. Xaliqê 72 milet e, 80,000 xulyaqet e. Ew e ê şîxadî bi saxî jê det û sifet e. Li hêre derket navek ji navê Xwedê. Ferqa her her sinceqekê tawisek hebû. Sinceq bi tirkî yanî muhafaza lîwa. Sinceqa Şingal yanî muhafaza mintiqa Şingal. Sinceqa a welat, sinceqa a filan der. Her sinceqekê tawisek hebû. Sinceq yanî muhafaza, lîwa. Sinceq weke tiştekî îdarî ye. Yanî ew tawis ne sinceq bes mintaqat bejnê tê sinceq. Sinceqa Bazanê û Başîkê, sinceqa Şingal, sinceqa Welatî. Yanî ew sinceq yanî wekî tiştekî mintaqa coğrafî bejnê tê sinceq. Ev sinceqa Şingalê ye, ev sinceqa Tewrêz e, sinceqa Welatê ye. Ev e. Xwedê qewlê ewwelê tawisa mîswar dikin, dibêjin qewlê diroz e. Ê, ew qewl hinekê jî jê bêje. Dibêjin, Amîn, amîn, hîmete Şemsedîn, Fexredîn, Nasirdîn, Sicadîn, Şêşet Quwetedîn. Qedîm el-ban, qedîm sultan, şîxade ta xêr bidin, şerre wergirin, heq elhamdulillah ya Xadî aleyke selam. Bide xatira Emêr û Merga Şîxadî, Esel Meman, Mehmed Reşanî, Sîpiya Pîrî Cerwa, Hecî Mihemed Pîr Mihemed, Memê Şivan, Gavanê Zerza, Çilê Şîxadî, Çilêt Melik Şêx Xesi Xasî li ber Şîxadî qedr û qîmet ya Şîxadî, Aleyke selam. Ba diruse gelek e. Belkî em hinek me got, me kemil nekiriye. Piştî hingî Tawisê dê dê sebeqa telî bêjit ya Şîxadî dîwana dî humrazana Hecî Sekîn Mirazî û kî kesib guna xefur û guna û sunnetê bang û rehmetê sala yar û bira daxiretê dê dibêjin qedem û qedûmê Şîxadî were pîrozî bid xelkê gundî. Ew tawisa Şîxadî û heft tawis li vê derê ê cidayî ne. Bes li Şingal tawisekê heye dibêjine tawisa êzî ew ê ê pêşîmamê feqîre ye. Ê mala pêşîmama mala Şêx Xelef. Tawiseka wan heye ew tawisa êzî ye ew jî qonaxê wî hene û wextê meselen divê piştî tawisa Şîxadî yanî cewla xwe xelas diket qewal têne malê xwe malê pêşîmam tawisê xwe dertêxin û dest bi gerandina xwe dikin li Şingal û têla yanî dibêjina mezinê qewala belkî tu du qewala bo me virê dike mezinê qewala du qewal bo wan virê diket vêca ew tawis jî nêv miletê diket ew tawisa êzî ye ew ê pêşîmamê feqîrî ye mala pêşîmama li Tel Ezîr. Bi kurmancî bes qesîd sema erebî hemû ka bi kurmancî. Qewl, meshabat, beyta sibeykê, beyta hêvarî, beyta cindî, dirozê hemû ka bi kurmancî. Bab û bapîrêş me ji dê kurmancî dizanin. Berîşik başî ku behzan kurmancî dizanin. Bes li wextê ji heftî wê ve çekî wextê Seddam û em têkilê Ereb û Mûsil û Bexdayê bi çekî zimanî me qulipand. Çengo berî bawir ke welatî Şêx û Şingal weke qewal nizanin bi kurmancî. Bes li wextê Seddam ev teqrîben 50 sal e em têkilê Mûsil û Ereb e zimanî me û medresê ji bîr neke. Bawir ke hemû êk e. Hemû êk e çi cudayî ne beyna wan. Ava Tawisa Şingalî sê meh hat mînet piştî Xidir Ilyas derkevit. Tawisa welatî Şêx piştî sersalî derkevit êk in teqrîben. Ligel êk û du xilas dibin. Tiştek nabeyna û cudayî nîne yanî. Her ew merasîm, her ew qewl û her ew qesîde, her ew şîret û nesîhet e.